Di Remezanê de hindê vê girêdaye evî îbadetî gelek biket. Ew jî sedeqe ye. Sedeqe ji bilî zekatê ye. Zekat rukneke ji ruknêt Îslamê, wacib e ser mirovê bisilman. Her kesekî malê zekatê hebû sal zivirî, ew hisa Xwedê Teala ji navder bêxît. Ema Pêxemberê Xwedê aleyhissalatu vesselam emir diket û dibêjîtin Xwedê Teala ji bilî zekatê jî tiştekî dît malê hewe dayê li ser hewe ferz kirî bo xelkê mihtac û feqîr. Bes ew destnîşan nekiriye negotiye dê çendê dey. Heskey dê rub'ekê dey, heskey dê bi melayîna dey. Tu yê bi keyfa xwe yî. Xwedê Teala hosayê dane. Ji ber hinde heker mirovek di heyata xwe de biryarê bidet bêjîtin ez çi car xêra nakem. Çi car xêrê parey ez nakem. Yani ji bilî zekatê dê bes zekatê kem û çi xêrê dî nakem çêdibîtin ev mirovê gunehkar bîtin. Divêt her hinde cara biket. Sakenê Xwedê Teala çawa methêt evê zekatê diket. Bijîtin meselul-lezîne yunfiqûne emwalehum fî sebîlîllâhi kemeseli hebbetin enbetet seb'e senâbile fî kulli sunbuletin mi'etu hebbeh wallâhu yudâ'ifu limen yeşâ. Xwedê Teala dibêjîtin nimûne we mirova ew kesê te ku xêr û xêrata parê xwe diken, malê xwe diken. Xêrê li gel xelkî dikin, bijît nimûne wa wekî kemeselî hebbetin enbetet seb'e senabil. Wekî mirovek biçîtin hindek tovî pavêjîtin dindkeka genimî biçînît. Ev dindka genim wextê şîn bîtin Peki kemeselî hebbetin enbetet seb'e senabîle. Ev dindka genimî şîn bibît heft guliya ji xwe bide. Fî kullî sumbuletin mîetu hebbe. Her guliyeka vê genimê sed dindik tê de bin. Ev e bûne çend? Ev e bûne 700. Enca Xwedê Teala 700ê ranegirt, negotî 700. Çi got? Gotî Wallahu yudaifu limen yeşa. Gotî Xwedê Teala hêşta pitirê dete wî ebdê xwe ew ê bivêt. Ev e bi çi ve têt? Ev e îhtîmale eva ez nûke bo heye dibêjim bi rub'eka parey ve bêt. Êkî rub'a 250 dînara mirov dete biçîkekî ev xêre dê bi wê ve hêt îtiyadî. Yanî dane tebîî dê bi wê ve hêt. Çiko destnîşan nekiriye. Bu te ka tu çendê bide. Rast e tu çend zortirê bike xêr, padaştê wê ekîd pitir e. Bes bu te negotiye te îlla tu gelekî bikey. Ji ber hindê însanê bisilman Vê gelek giringiyê bide te vî canibî. Hizra zelal, hizra.